Nêzîkî 4000 kes roja Yekşemê yekê Çileyê beşdarî 4 kîlometre bazdana sersalê ya Berlînê bûn. Ji bo hinekan rêyek bû ji bo şewitandina kaloriyan. Ji bo yê din jî rêbazek an jî ezmûnek keyfxweşiyê bû. Însa beşdarvaneka bazdanê bêguman bi sûda wê bawer dike û hestê xwe wisa diyar dike. Und sie fühlen sich besser, wenn sie laufen. Gava ku hûn dimeşin, hûn xwe çêtir hîs dikin. Hûn di rewşeke çêtir de ne. We çi carî dîtiye ku yekî ku xêza dawiyê bi xemgînî derbas dike, 99% dikenin û tu wisa hîs dikî wisa ye. Beşdarvanê bazdanê Sebastian Herges jî ew roj bi kar îna da ku balê bikişîne ser mijareke ji bo wî girîng, mijara xwebexşiyê. Sinn und Zweck des Neujahrslaufes ist es, andere zu motivieren. Armanca bazdana sersalê ew e ku handanê bide û kesên din da ku tiştekî baş bikin. Berî her tiştî xwe peyd bikin ji bo sala pêşiya me xwe amade bikin û ji bo bazê. Da ku nîşanî mirovan bidin ne tenê herdem pispor hene ku bajêr rêve bibin. Lê berî her tiştî xwebexşên hêja hene ka bifikirin Berlîn bêyî xebatkarên xwebexş dê çawan be. Beşdarvanek dî Andrey girîngiya wê rojê wisa diyar dike. Genau, ja, nee, wunderbar. War auch Erê pir xweş bû, ji bo zarokan jî zehmet nebû. Lê her kesî baş li ber xwe da û beşdar bû. Ya girîng jî ev e. Di germahiya heta 15 dereceyan de beşdarvanên bazdanê yên hemû temenan hebûn. Zarok, se, bazdan belaş bû û hemû beşdaran heman hejmara tomarê ya 2023an wergirtibû. Cet û Zel, Dengê Amerîka.